Divê Şêx Mees kurê pîrê ye. Ji bo wî hatiye şehîd ketiye li vira salê carkî daweta wî ye. Navê bavê jî Cemelî ye. Cemelî kurê Şêx Mees. Cembeliyê Meaz li sê ciya ye. Li vê derê bi tenê nîne. Di zemanê Hezretê Xalid bîn Welîd de gava ku hatine vê derê sewaş kirine, di sewaşê de ew roj daweta Cembeliyê Meaz bûye. Gava ku daweta wî bûye ew jî pir kêf û zewq û sefa wî hatiye, piriya muhibba Rebbilalemîn ku ketiye emrê wî û bedena wî gotiye ez ê jî bi we re werim. Îja gava ku hatiye hinekî dibêjin kî. Pîrê îzna dawetê neda, pîrê çimkî nîşanlî bûye, îzna ku ew ê here nedaye. Û gotiye ez nadim kurê min takî tenê ye daweta wî ye. Û dibêje ez bi sozê Xwedê, min bi soz daye Xwedê ez ê bînim saxî destê te û kurê te bikim nava hevdu. Ê di gava diçe erbê li wê derê kurê pîrê li wê de şehîd dikeve. Gava ku şehîd dikeve ji pîrê re divê kî pîrê min sebiyê te bir çû anî şehîd kete. Şehîd kete. Ev ji Xwedê Teala re ew ki Rebbê alemê rehet didê ke can didê ke tîne ba pîrê. Ji pîrê re divê wela sebiyê te şehîd ketiye yan li sebiyê te va sax be, min ji te re soz daye, min ji te re sax bir sax anî yan sebiyê te şehîd ketiye. Yanî ev ra daye pîrê destî kiriye nav destê pîrê daweta ev şeh kirine hinayî teştê de maye cembelî şehîd ketiye. Nava destê pîreka xwe da miriyê. Gotî ez etirê Hezretê Celala xwe kim, ez ê salê carekê Ez ê daweta kurê te bikim. Ew jî daweta wî ye, daweta Şêmez e. Em hatine daweta wî. Îro wî dest hina wî ye. Îşev êvara hinê ye. Îşvê îşev Xwedê vê herê daweta wî ye. Ha em hatine dawetê. Îja zemanê berê li vê derê ew çax Qîz û xort gava ku dilê wan di hev dabû, dihatine ser vê ziyaretê, îja hebû dinêka direvandin, îja esker bi dû wan diket, evî mîsala anêka ji wî zemanî de hetanî ana dewam kiriye.